اول لاشه چکدارên داعشن لی گوندê bîrê ya Serbê Qeserîca Rojavayê Dîcle ve ke çekdarên Daeş bi rêya çar xwe kujan. Hewalda bû çeperên pêşmergeyê bibezînin. Du ji wan jî şiyan di zevkene nava baregahekê pêşmergeyê. êrişkirina ser me teqrîben 4 nefer bîn. Du intîharî bîn û du jî wek pirmana şer dikirin. Em xirek çûne Salal û pêşmergeyekê me hate xwarê çavê Daeş ket. Wextê Daeş wê intîharî çawa ew dît ekser xwe vê te pêşmergê me xwe peqand û yêdî jî cemaetê ew desteserkirin kuştiye. Herçende laşê wan xwe kujên ketiye beldestê hêzên pêşmergeyî. Eksiniya yedî Çaçanî. Li ew bûyerel navçeyekê bû ke dewrûberên wê Ereb nişînin. Lewra gumana hêzên pêşmerge lê wan Ereb nişînên derdora xwe jî heye. طبيعي أفي هاتي كشتن جي بياني بون يعني نا عرب جي بون يعني آسيوي بون طبيعي أفنها كبزانين ومناصبون وهندك خلق منطقة عربة بطيبات منطقة عوينات وخواتلا وأف منطقة حمي. او پێشمەرگێ me gelek zor şerkirin و du dax peqand li vêrê û du duma kuştin û evin ewan nedîne û ne Erebî jî. Dê heman kat da çekdarên Daeş li berê Tilskop û Neweran û Çiyayê Başîk hêrişkiriye ser hêzên pêşmergeyî. Di vî demê salê da çekdarên Daeş hewl den ku ew satirên pêşmergê bazînin û hin cara jî xwekujên xwe rewanayî nava wan da bikin. Lê ewel Qeserîcê peyda bûy wekû fermandeyên pêşmergeyên vê deverê dene diyar kirin ku hin xelkê navçeyê jî heval bendetgel Daeş. Karan Alî Roda û Qeserîc.